Silav û dem baş bîner hêja bînerên îvara Badînan ev deme û hemî demin hewe bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirîn rêz û silavan ji xwişka xwe Seham Abdullah qebîl bikin. Ev e carek dî em hatine xizmeta hewayên berêz û xweştivî. Bîneran helbet hîn hemî agadar in îro 26 sal bi ser karesata Helebce de derbas dibitin. Karesatekî ku karesatek bû ku hesta mirovatiyê dihejand. Hesta mirovatî û cîhanê hejand. Karasetek bû ku hovane bû derheqê genc û pîr û kal û jin û zarokên xelkê Helebce de. Em hemî dizanin ku çend birînekî kîr di dilê me û dilê miletê Kurd û dilê bi taybetî jî xelkê Helebce de birînekî kîr çêker. Îro 26 sal derbas dibin bînerên hêja. Her sal jî em vê yadê dikin. Çêdibit ya da ev sal e gorînek çêbibitin bo xelkê wî bajêrî. Di babetê me ev rike de ku me taybet kir taybet kiriye bi ya da kareseta kîmya barankirina bajêrê Helebce em dê behsa wê gorîna ev sala çêbûyî behs kirin ku bi parêzgehbûna bajêrê Helebce her wiha jî dê behsa vegeran bo 26 sala û demê ew kareset dest pê kirî û çawa dest pê kir û eger çi bûn. Xwedê sebr û hedarê bidite kes û karên qurbaniyên Helebca şehîd û bejna xwe jî diçemînin beramberî giyanê pakê şehîdên bajêrê Helebca şehîd. Bîneran mêvanê me ev rûke jî bo babetê yadkirina Helebce berêz Rêzdar Siyar Bamernî pêşmergeyekê dîrîn e. Kak Siyar gelek bi xêr hatî bo îvara Badînan. Xêrindar bî. Ser serê em ser çava. Kak Siyar em ê hindek berev mêjûyê ve çin. Em ê çi vegerin bo 26 sala vegerîn bo paş ve. Û da carek dî behsa vê vê bêjîn vê kareseta hovane bikîn. Em dizanin di mêjûyê de gelek me dijmin hebîn. Gelek dijminê me jî em êşandine wek miletê Kurd. Hemîşe jî me besta wan ev bî ji nav birin û qirkirina Kurdan bî. Gelo ev kîmyabarankirina ev kareseta hinda mezin û ya hovana derheqê xelkê Helebce de hatî kirin, mebesta wê bi taybetî çi bû? Her dîsa her em mebesta bîn ku di mêjûyê de beramberî me hate kirin? Tamam. Pêşiyê spasê te dikim û berî ku em biçine nav babetê xwe. Belê. Bi rastî ez bi navê Behdîna yekê yeke Behdîniyên me yên ezîz bi navê endam û layengirên me yên Malbendê Çarê Rêxistina Duhok ya Yekêtî Niştimanî Kurdistan Silavên xwe çînîn bo xelkê Helebça xwe re gir û ezîz û qehreman û her wasa pîrozbahiyên devera xwe yê di Behdîna yên Malbendê Çar arastey ezîzên me dikin li Helebçe bi helkefta parêzgabûna bajêrkê wan ê rind û ciwan Çunke bi rastî xelkê Helebçe şayistê hindê ye ku bajêrê wan, bajêrê qurbanîdanê îro bibîte parêzga. Belê. Parêzgayê jî meramên xwe ji bo heye. Her wesa em bejna xwe tewînîn û duayên xwe bo wan şehîdan dikin, wan qurbaniya ew ên Li rêka azadiya gelê Kurdistan çûn li Helebçe û tevaya doza Kurdistanê. Vêrê min divêt ez bêjim ku dawiya riq û kîna rijêma yan rijêm li dîf rijêmê ew bo ewa rijêma Be'sa Faşî bi kar înayî. Li roja 16 sê li demjimêr 10:50 deqe yan jî teqrîben bila bêjin saet 11 spêdê. Berî hingê jî rejêmên Iraqê êk li dîf êk ev kare kiriye. Lê li dîf şiyanên wan û bidaxewa. Mêjûya Iraqê mêjûyeka xênawî bûye. Mêjûyek bo hemî wexta kes kes nexandiye û şer kiriye û kuştin kiriye. Ji bo deselatê. Heya dewleta nî ew dewleta hatiye diristkirin piştî herbê sala 1920 de. Ew dewleta diristkirî, ew dewleta ne ya esasek ji bo heyî. Ew dewleta ne ya demokras, ne ya muessesatî. Bi daxewa wê dewletê hingê Kurd û Ereb şirîk bûn tê de. Hingê ew dewlete pêk hat û destûrê de hebû. Lê bi daxewa careke dî deselata merkezî her dubare bûçî pena dibete tundûtîjiyê, tesewira min pena dibete tundûtîjiyê çinku diyar e ew ev welat e yan ew dewlet e ne dewleteka xemlî bûye. Ne dewletek bûye ku li ser şengistêt muessesatî peyda bît. Ser esasekê zanistî li ser esasekê hindê ku mafê mirovî bihête parastin ser esasekî ku yasa serwer bît. Nexêr. Li awayekê dî bû. Lewa kesek nexwend. Lewa hemî ehd pêşêl kirin. Lewa hemî maf pêşêl kirin. Lewa pêkhata Iraqê nehate xwendin. Lewa yê beramber nexwend. Lewa ew şeraketa Kurd û Ereba ku her du şerîk in di vî welatî de piştguh vehavêt. Heyf û mixabin. Eger em bêjîn, belê. Em bên ser hindî jî bo çî hinde ev dijayetiye beramberî Kurda. Gelek cara de bînî peyamê wan em bînî de bijîn Kurd û Ereb bira ne û de ji alekî dî ve berê xwediyê Ereb Kurda qir dikin û hemî dijmin kerb û kîneka beramberî miletê Kurd heye. Gelo yanî encamên çi bîn? Yanî me neşiya em yê beramberî xwe tê bigihînin hinde me ev dijmine hebîn yan jî ev dijmin dijminetiya heye ya kevin bî û netate wekî dibêjin çareserkirin û ev kerbokînê her ma bî dilê dijminêt me de yanî ez wekî dibêjin sedemê tu vegeran bo Kurda xwe mek millet neşiyane beramberî xwe welê bikin ku ev dijmanetê bi dimahî kêt yan jî hema ew dijmanetî ya kevin bî ma bî dev dijminêt me ew kerbokîne. Nexêr. Tesewira min ev welata welatekê dagîrkiriye. Ev yek. Ew kesên hatine vê welatî bi dirêjahiya mêjûyê roj bi roj plan dîv plan axa vê welatî bindest kiriye. Ev yek. Du her wek li dawiyê min behs kirî nepêşkeftina vê welatî çi şengistê binemayê wê ku em bêjin jêrxan ya pêşkeftî nebûye bîra deselatê bîreka feodal bûye, bîreka takrewî bûye, bîreka hizbilwahid bûye. Bîrek bûye her ew ew kesê dîn e, bîrek bûye ew axiftin û ew ew boçûn û ew tektîk û ew stratîc her yê twîne û kesê dîn e, kesê dîn e xandiye. Têkel bûye li gel fehma wî bo mesailên dînî jî bi kar înaye wek xêtaek ji bo deselatê li wê dirke. Yanî hemî gava her bîr û barek, her îdeolojiyek hatibît ya serî ya fewqî karîgerî tê nekiriye, Li ser mahiyeta vî komalgay yê deselatdar ku dipişêtit me bigehît. Çimku nehatiye guherîn. Binemayetî nehatîne guherîn. Ev ê yek. Ya duyê beramber hindê, beramber wê çewsandinê, beramber wê rikaberiya dijî miletan dike nek bes em pêkhata Iraqê û netêgehiştina xwendina kesan û mafên wan û azadî û demokrasiyetê vana yê beramber naçar bûye pena bibete hemî rêka. Yanî Kurd çi rêk nemayne. Rêkêt îdrab, rêkêt danûstandinê, rêkêt birayetî, rêkên ayînî ku fermûdên Rebbil Alemînî hûd bêjte he tesamihê de û edaletê de û birayetiyê de lê hemî çûne alekî û alekê deselatdar Viyaya ya xwe bisepênît. Baş. Naçar bûye gelê Kurd li wê dirkê pena bibete haletekê dî. Ew jî berevaniyê ji xwe biket. Yanî bîr û boçûnên Kurda di azadiyê de ferq e. Di ra û boçûnê de ferq e. Peydabûna kulturekê azadiyê û demokrasiyetê û pêkve jiyanê ferq e. Tenanet serkirdên me yan şoreşên me Behsê Iraqeka ê girtî û demokras kirbûye. Yanî di kevin de behsê demokratiyetê bo Iraqê kirdiye. Do ev Iraqa bi azadî bijît, bi asûdî bijît, bi pêkvejiyaneka aştiyane bijît. Behsê hindê nekiriye bêjîtê ez û tu ne. Li vê dirkê. Ev du nêrînên cuda ne. Û eger rojekê ji roja Kurda pena bir bîte bîr û boçûnekê jî heriş bo hindê bûye da ku azad bibît û derkevît nek bes ew azad bibît dayê beramber jî azad bibît û gelê Iraqê jî azad bîtin bin wê stemê. Belê yanî hemîşe daxwaz daxwazê mafê xwe bi tenê nekirine ber ku daxwaza mafên tevahiya miletê Iraqê kiriye. Baş e. Her çend me şoreş dikir bo hindî ku em wek Kurd azad bin, em bigihine mafê xwe yanî û ev dijminê me wekî ji Hizba Be'esa gor be gor hemîşe em wekî kesekî dîtin ku em ne kesên ji vî welatî an ji vî axê bin û hemîşe merema ew bî me carî qir bikitin. Çêdibit jî Kîmyabarkirina Helebce bi hindê bid ku yaş yaş pezirêt wana ku êdî Kurd dêne qirkirin bi temamî namînin. Belê bo çî şarê Helebce hat kîmyabarankirin? Pirsiyar ew e. Bo çî ew bajara hat destnîşankirin ku bêt kîmyabarankirin? Tesewira min şarê Helebce yek bajêrek bû yan deverek bû. Êk layê şorişgêriyê û berengariyê rolê xwe yê dîrokî dîtbû. Bi rastî. Yanî xelkî qaremanê devera Helebçe dikevin di heya niha. Nerazî bûye li ser hindê ku milkeç bît. Nerazî bûye li ser hindê ku needalet peyda bît. Nerazî bûye li ser hindê ku pêçewana rasteqîneya ayînî Paytexta Baxda destê hindek rijêma bihête pêşêlkirin li vê dirkê. Çinku me got ew devere eger layê ayînî bît ayîn gelek berbelav bûye û Kurdan ayîn wergirtiye, hembêz kiriye û berevanî ji Îslamê kiriye û kolegêt yêt yêt xuristî yêt Îslamê hebûne. Di mêjûyê de. Eger derfetê layek. Derfetê bidî min ez dê peywendiyek we gerim ji min ji ser hêla telefonê paşî dê derfet dê dima te jî tu bi tewam bikî. Kak Sîda dil gel me fermû. Êvara we dikim. Êvarî baş ser çava. Xêratina mêvanê we dikim. Gelek spas. Pêşeke ez rêz û silavan serexweşiyê û li hemî malbatên şehîd û kesûkarên wan dikim li parêzgeha şehîdan ew ji parêzgeha Helebçe. Belê. Ez bînim ku hemî gava bin zulm û zordariyê jiyaye. Hemî serdeman heta serdemê Be'siyan ku rejêma Gorbalîlê 16 sê Belê. 88 ê ku ew bû kîmyayî kirin ji lê Elî Kimî hatiye Wekî çawa baran barîtin wesa kimiya hatî ku masî di binê behrê de an binê avê rîbaran de canewerî guneha xwe nebû xelkê bêguneh hatiye kuştin ew jî bûbû sebebê hindê ku nûke jî em bîranîna wê bikeyn. Belê. Ya min ew e ku ez ev parêz ku berî çendeke biryar hatiye dan parêzgehbûna Helebçe. Belê. Bibîte girnişînek ku wan li ser lêvên dayikê şehîdan ku heta nûke birînê tu wa heta nûke nehat dest kirin. Careke dî pêş nahiya Qesrûkê ve serexweşiyê li hemî malbatên şehîdan dikem. Belê. Zor spas kak Sîdad. Îvar baş ser çavê me zor spas bo peywendiya te kak Sîdad. Belê mamoste me behsa me got bo çî Helebce. Her çend e gelek deverên dî jîn Kurdistanê hatine kîmyabarankirin bi destê wê rejîma Be'sa gor be gor. Lê hemîşe em behsa çêdibitin ji ber ku kareseta wê hinde mezin bitin. Her çend em ji bîr nekin karesatên deverên dî jî mezin bîn belê ya Helebce hemîşe li bîra me ye gelek kêmî behsa deverên dîn tên kirin. Gelo bo çi em hemî van yada an van karesata temamî behs nakin wek Kurd û bo çi heta niha jî me neşiyaye wek Kurd em bi cîhanê bidin naskirin vî karesata bi serê me hatî bi temamî. Bi rastî rijêma Bexda bi taybetî yanî axir rijêm li bîra min e sala 1983 ew dema mufawadat hebû Yekêtî Niştimanî Kurdistanê li gel Mîrî wî serdemî li dawiyê mufawadat sernegirt. û terefekî diyê navçeyî hate muadelê da. Li wêrê kesanekê berzê rijêma Baxda got eger em pêk nehên her çişt me têt bi her çekekî em dê bikarînî. Îşara ser hindê kir ku heta çekê kîmyawî. Û ez bên birader dizanin mebesta min kî bûn li wî serdemî. Û dest pê kiribû. Temamî yanî meselen mesela çekê kîmyewî il menteqa Goptepe û esker piştî mufawazata bi kar hat. Ev yek. Bi kar hat il devera Xoşnawetî li Balîsan û li Şêx Wesanan. Li wê rê bi kar hat û xelkê wê deverê jî ew ê hatiye kuştan û ew ê hatiye birîndarkirin û ew ê neşiyayê pirevît û tenanet pişêt xwe bigehîn te Heblêrê bi her rêkekê bê ser û şûn kirin û berze bûn. Her wesa li deverê sinûrî jî bi kar hat gel cihê Îranê. Piştî Helebce bi kar hat yan berî Helebce? Berî Helebce. Û li bîra min e li sala 1987ê li wextê berê Kurdistanî û Wî serdemê de Hêza Yekêtî Niştimanî Kurdistan hate devera Behdîna, ez êk ji wan kesa bûm. Heyva 6 1987 firokê dijminî hatine ser devera bile bêjîn manteqa Zêwê ke liqa Partî Demokratî Kurdistan li wê dirkê bû, malbendê me yê Yekêtî Niştimanî Kurdistan lê bû, Aşûrî li wê rê bûn, Hereka Aşûrî û Hizba Şîûî û li gel sosyalista. Li wê rê kîmyabaran, bombebaraneka kîmyabaranê bû li wê rê. Yani ez li wê dirkê bûm me heşt birîndar dan li wê rê. Ez êk şan kesa bûm ku ez birîndar bûbûm du hefteya min dinya nedît. Ez naçar bûm projê şîtka xwe an tiştekî bide me ber çavê xwe û li gel pêşmerga ku bêjin beramberî wan bim biçim bo şarezaya deverê û manteqê. Me çi nedît? Alemê zanî. Şehîdbûn hebûn, duyê Hizba Şîuî şehîd bûn. Belê, yanî em çi bêjin ne bes li Helebce deverên dî yên Kurdistanê jî rastî kîmyabaranê bîne. Lê, lê ya ku dibêjin riqa temam temam riq kerb û kîna xwe li Helebce dareşt. Baş e. Ez dê peywendiya wergirim kak Herkî li gel me fermo kak Herkî. Kak Herkî gel me nema şeraniya peywendî me vekirbî bibûre kak Herkî kak Hecî fermo. Çawanî başî? Serçava kak Hecî ji Qesrokê belê. Em xêrna mêvanê te dikeyn. Gelek spas. Û silav û rêzên me hene bo mêvanê te û bernameyê te. Gelek spas berêzin. Siyara serbazî Helebçe jî wekî dibêjin ewêdiye em bi bi nahiya Qasûkê xelkê nahiya Qasûkê em silav û rêzên xwe digihîne malbatên şehîda Belê. û hemî kesûkarên şehîda û gelek keyfa ma dê ku Helebçe bûye qeza û dubare xêra namê vê te dikin û Ser sêwas. Gelek spas kak Hecî dest xoş. Kak Cemal gel me fermo. Êvar baş Selam xan başî. Êvar baş ser çava kak Cemal. Zor spas cend memnun. Silav û rêz bi teva kadr û karmendan taybet stafê programê te û dîsan dest xweşiyê li mêvanê te dikim Ares te germ xêraneka germ lê ke bi rastî xweşhalên ku devera Amêdiyê jî şêne bike beşdarî min di nav programê de. Zor spas ê me xweşhaltir in. Rastî Çi bêjîm bo vê karesata henê bo ku em şên tenê vê vê daxwazê ji mêvanê te bikin. Belê. Erê hewe bere ku karê zortir ji mayê hêşta ku hewe nekirîne. Hêşta gele tiştê diman. Wek ku Cûnis Seîd tê de nasîn yan ne. Cûnis Seîd nasandina tawanên enfal û kêmiyabaranê li ser astê civakî nîvdewletî. Duwem, hewe êdî li ber e fişarxistinekê bikene ser hikûmeta Iraqê û hemî ew kompaniyên çekê tevkuj firotiye hikûmeta Beis û qurbaniyê wê yê wê tevkujê wê kêmyabaranê tu çi bêjî? Sêyem pirsiyara sê jî ev e, temamkirina hewa êdî bo Helebce, temamkirina projeyên akincîbûn û kesûkarê şehîd û enfal kiriyan û her wesa hewa kiriye dilê xwe de wekiriye Hikûmetê de bernameyê hewa bilindkirina astê jiyan û jiyara xelkê. Belê. Parêzgeha Helebçe, Cantirîn, silav û rêz, teva kadir û karmendê demekî xweş. Dest xweş kak Cemal her çend em jî dayîne ser vî babetî belê zor spas bo te jî ku te jî wekî bêjin xemxorekî wî bajêrî der bi peyvên xwe nîşan da spas bo hewe. Mamosta em bersiva kak Cemalî jî bidin û heker tu Belê. Berdewamî jî dî Tamam. Min divêt he wê bûyera tu behs dikî belê. Berî ku ez bersiva birê Ezîz bidem ez hez kim bêjim ku li Behdîna li gelek devera. Kîmyabaran rejêmê kîmyabaran kiriye yanî pişka xwe wergirtiye. Lê renge ez bêjim kemterxemiyek hebît gereke em zêdetir hesta mesuliyetê bikêne li vê dirkê. Çi pêşke mergê me bî, çi berpirsê me bî, çi nûserê me bît, her kesek bît li vê dirkê lazim e wê meselê erşîf ket. Lazim e binvêsît. Lazim e bêxîte ber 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 perêt yasayê li nav Duhokê, li nav Iraqê, li derveyê Iraqê. Yanî em dê berê xwe dem bû dem filan qeza babetek wirujand, îthare kir. Her wesa qezayeke dî, çi li mesela kîmya baranê ye, çi li mesela parêzgehê bûnê ye, her biwarekî de. Em li Behdîna ev halete piçekê yêkiz e. Piçekê yanî neyê aktîv e. Li wê dirkê. Çima? Bo kê vedigerit yanî ne aktîv e. Em wek milet behs nakîn wekî xelkî vê deverê. Erkê me hemiya ye. Erkê me hemiya ye. Erkê hezaba ye yek. Çunku miletê me çaverê hezaba xwe diçikin. Ya duyê jî gereke xudan jî şare, şeqam, ke însanê rewşenbîr, her kesek bît xwe bi rewşenbîr dizanît, her kesek bît xwe bi xudan heq dizanît, her kesek bît bizanît ku ramana Edaletê çi ye çi nîne, gereke van mesaila tewtîq ket û ya daş ket û pê baxwe bît. Çunku eve erkê me hemiya li wê dirkê. Ya mesela bazê çi lê hat, meselên li gundên dî evê hatîne kîmya baran kirin çi lê hatin, heta ku nûke jimara wan kîmya barana û wan qurbaniya û vana çi bûye, çend bûye, çend nebûye. Eve gereke zêdetir vekolîn ser bihête kirin. Hêvîdar im yanî em li vê dirkê û li vê axiftinê ev peyame gehişt bîte xelkê me yê rewşenbîr û xelkê me yê xwe dilsoz dizanît hîç nebît bû devera xwe. Belê. Em vegerîn. Ez peywendî wergirim du peywendî dî me hene bibûre. Babê Rênas li gel me ye fermû. Heke bi kurtî. Ser çava. Em spasiya Seydetî berhev yesa ser Enfala Helepçe û wina. Zor spas. Û nisbet me Rastî te hevê te ez gelek kêmasî dibînim bo hikûmeta herêmê bo xas her du hizbên desthilat. Mesela em 88ê revîne Tirka em çar sala bin çadira ve li Mêrdînê man û piştî 88ê em vegeriya ve noqtayê ke em vegerin heta vê gavê jî em pêşmergeyî ne ji em di bin van qaetot ve Maltayê ve yanî em kêmasî dibînin bo hikûmeta me ya herêmê. Erê, erê heke em wisa pêşmerge bîn dî vî miletî ve me ev hatî wicûdê wisa bo miletê me. Bo eşref heke kurd heqê min e te min. Ez çi çi gazin diş malikî kim dijmin e ev dijminê min e. Yanî ez im gelekê ma têra 22 sala em cihê dewarê Saddamî ve li qaid Maltayê nêzîkî sed malekan hemî ew ji ji Tirkiyê hatîn Mêrdînê. Ez bînim kêmasî ev de ser enfala ma enfala bes Bo hema zêde ew diye bes axiftin ew çi dîf çûn nîne kes xwe qedere kê bûye çi çê bûye kê kire kê nekire em sipasê we kîn. Belê babê Renasê. Belê. Yanî heta nûka malê we dairet hikûmî veyt berê ne? Dairet hikûmî nînin bira. Eve qaid mirîşka bîn. Piştî hingê wextî tamşik tîmyana menteqê Dewarê Saddamî kirine têve em hatine têve wextî me paqî notayekê emrê berey esas vêrê Hind zibil û rîx û hespê dewa wî dewara cînê dewara tê ve bîn. Ez paqijkî nemê çûne tê ve. Eva 22 sala ji min verê van her du hizba êk ber min milane êkî nehêla yanî êk ji me bigihete helekê ne parçek erdê êk ji me vegirte yanî 25 sala xwe pêşmerge me hata vê gavê jî ez berdewam im. Yanî şehîd jî kêk tê ve van qaha ve heta vê gavê eve 22 sala cihê dewarê Saddamî ve edêm gelekê masiye bo hikûmeta me. Rastî cihê daxê ye. Cihê daxê heta niha pêşmergêt me di cihê wesa ve yanî xêzanê xwe ve cihê wesa ve ma bin. Zor spas bo te jî kak Babê Renasî ji ber wê çendî jî min diviya tu baxivî de ku dengê te bo peyama te bigihit layênên peywendîdar ku bizanin heta niha Kesên dilsoz û pêşmerge di van ciha ve mayne û kesê xwe lê nekire xwedan. Kak Idrîs eger bi kurtî fermûd gel me. Belê êvar baş. Êvar baş ser çava. Xêr li mamosta dikeyn. Gelek spas. Xweşî li berra me de dikeyn. Her sax bî. Bi rastî karesata Helebçe yanî dileke me dilê me de daxeka mezin e û jiyan hate derê. Belê. Min li bîr e em li Zankoya Musulê bûn li sala 88 heyva sê demê kîmya barankî Helebçe. Bi rastî piştî hingê wek em wek qutapiyê zankoya misilê me yanî teb'en zewq nema yê Kurd evet evet Kurd tewer. Hinek ku jî beda xwe her haci nebû. We ji ber ragihandineke debelay piştînê hebû rejîma Saddamî ragihandineke bi quwet hebû radyo televîzyon yanî new'en ma ev ev tawanehe yanî perdepoş kir di nav nav xelkî. Lê me pasey êzgê Dengê Kurdistanê, êzgê Gelê Kurdistanê yanî me tişê bi gorey şayên xwe me nav qutabiyê di zankoya Mîsilê me belav kir dengê henê we ku bêjin me hemle jî nekirin bi çi helkefta. Ez vê daxwazê Seyda dikem. Erê boçî heta vê gavkê yanî karbedestê me li Bexda, ev nûnerê me li Bexda, ev wezîrê me, ev endam perlemanê me, Ev evê tê goftiyê yanî me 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 merkezê bala bi dest hebû li Bexda. Heta vê goftî me me nedîş layê rejê hikûmeta merkezî ve êk daxwaziya miletê Kurd, êk daxwaziya xelkê Helebçe yanî bête cîne. Qereboyeke basît bêje babo her her şehîdekî 5 milyonek, her qet'eka erdî filanek yanî me nedîtiye yanî layê hikûmeta merkezî ve hîç yanî pîtepêdanek bi miletê Kurd ve bîte danan. Bi karesatê di Helebçe û yê di Badînan û yê di Germiyan û yanî me boçî ez xemsarê hekî ez vê te seyda dikem yanî boçî her du hizbê me Partî û Yekîtî ku ev ev ku bijîn 2003 hêl ve desthilateke bi quwet destî da li Bexda yanî em ê xemsareke mezin bînin em gule heye şehîd li mihrab û ev ê tenê li nav şîe û sunniya yanî parekê yêla wê daye xelkê xwe ev ê mutezarar bûn li destê rejîmê belam wek me yanî çi fayde negehişti me û zor spas. Zor spas bo te jî kak Îdrîs, her çend ev rûkek bijîn birîneka kîr me ye hey lê em wisa dibêjin em em tiştê em bihîsin jî vêca birînê di me kîrtir dikin ku me neşê heta ne hindek tiştên li ser erk bîn ser me em wî erkî ser milê xwe rakin. Kak Xelat fermo. Kak Xelat gel me nema daxwaza lê bûn kak Xelat. Belê. Baş e. Belê. Em bêne ser Helebce û yadkirina wê. Ev yadkirina her sal em behs dikin û taybet jî wextê em nêzîkî dibin em hemî hindek kişmayekî dibêjin bo dê çend deqekeka em ê rawistin yan jî em wekî elam dê dîsa wî kasetê dubare kîn, wî filmî dubare kîn, wî muzîqê dubare kîn û dê ew dêkî biçî kombînekî keyn çi li Helebçe bet û dê dimayî ket heta şazdeh sê sala dahatî dîsa em dê wî çêdibit wî karî dîsa em ê encam din. Baş e ew şêweyê ku yadkirina vê kareseta mezin a hovane tête kirin tu çawa dibînî çawa dihelsengînî vê vê yad vê yadkirinê an bijî saxkirina vê yadê? Tamam. Pêtivî bû. Em bila bêjin di mabeyna du qonaxa de hilbijardin bo hilbijardinê, yad bo yad, bizanin ka me çi kiriye li van çend sala. Eger me divêt yadeweriya Helebce bikin, gerek em bizanîn berî hingê di wê salê de ka me çi bo Helebce kir, a me çi bo miletê xwe kir. Çimku renge Helebçe wek simbolek me got yê qurbanîdana vî miletî ew bû zehîye lê hemî miletê me mueredî wê zehîyê bû. Yanî çewsandina miletê me, bindestiya miletê me, te'rîb û tebhîs û terhîl û cînosaydkirina miletê me û heta evrike heta berî çend rojeka wextê tehdîda me il nanê rojane Di budceyê li meaşê vî miletî dihate kirin, ev jî newekê qirkirinê ye. Zanî evî evê rejêmê ne bes cînosayda cesteyî ya li me kirî. Xastiye cînosaydeka fikrî jî û ya derûnî jî û ya hemîşeyî li me biket. Baş. Beramber vî haletî û vê qurbanîdanê û van metirsiyê hindê mezin. Erê gelo ev mileteyê hejî hindê nîne ku êdî bes e. Tu bêjî me hû kire he û yada min eve bû û berî nûke filan bû. Berî nûke wek tarîx ser serê min ser çava. Her miletekê tarîx nebît. Dezanî bi rastî çi şengist nînin. Çi cihê çi çi bingehê paşerojê nîne. Dişkîrê dest pê ket. Ser çi esas dê dest pê ket. Wî çi hebûye? Dizanî tarîxa wî çi bû? Ewî çi diviya? Ev êk. Belê na gereke em piştî hingê seh keynê. Heke azadî nebûye gereke azadî hebît. Heke berî hingê demokrasiyetî nebûye lazim e diristayî hebît. Gerek heke prosa demokrasî binemayet wê hebe lazim em wan binemaya danîn. Lazim e em binaya tehtî çêkein. Lazim e me zîraat çêkiriba. Lazim e me siyaheteke pêşkeftî çêkiriba. Lazim e me di hemî biwara de ev budceya û ev mîzaniya hinda mezin dizanî ew dihate Kurdistanê bi şêweyekê yasayî, bi şêweyekê adîlane zanî û plan hat ba mezaxtin li ser vî welatî hemî devera. Yani min pê xweş e afwan min pê xweş e ev rûke bedelî ku ez Gel helkirina şemalka bila min projeyek iftitah kiriba. Projeyekê berhemî yê berhemînan e. Çi li vê gundî an gundê dî, li vê li vê parêzgê li parêzga dî, li vê qezayê li qezaya dî. Bila rêga û banê me, bila hemî bwara ew tiştê dibêjinî yanî dewleta medenî bila me Binemayê tu yê çêkiriban û em çiyayn, ev e nîne ku em neşîn. Belê. Baş e, em bêjin em her sal vê yadê dikin û em ji bîr nakin. Her çende gelek yada me ji bîr dikin heta roja wê neyê her ew yada li bîra me nîne yan jî ew hestê me ji bo nalive den. Ev e def me gelekayê hey cihê daxê jî ji ber ku Ça em zanin ev ya de ji bîra me çi heta roja wê neyê ku em çi çi bûyî cihî nakin. Wekî nimûneka ke dirîsî behs kirî. Erê me karbidestên li Bexda hene, me kesên li wê rê hene ku me kirine newênerên xwe yên miletê Kurd ku berevanî ji me bikin û berevanî wekî bajarekî wekî Helebce bikitin. Îro wekî bêjin heta niha biçûktirîn wekî bêjin qurbanî nedaye wan yanî nehatine qerebûkirin yanî biçûktirîn qerebû nehatine qerebûkirin baş e. Îro tenê her sal em ya dikin. Îsal cîwaziyek hebî em hemî zanin bi biryara berê Serokê Herêmê ku bi parêzgehbûna Helebce her çende berî hingî jî hewl hat bîn dayîn hewlên me dibêjin ser negirtin ji ber ku dîsa hikûmeta Iraqê hêşta deng nehat bî deng û yan jî dibêjin ser razî nebiye. Belê xweşbextane ku dihî bi îmzakirina yan jî bi biryara Serokê Herêmê ew dilxweşiye kete nav dilê me hemiya dewekî bînerê me jî yê behsa wê çendî dikit hemî dilxweş e keyfxweş e bû parêzgeha Helebce ku bûye parêzgeh. Baş e îro di vî demî de em çi bikin? 26 sala me Em ê bes yadê dikin. Eger îro tu biçî bajêra Helebce, em dibînin bajêreke feqîr e ji aliyê xizmetguzeriyan ve. Û îro em keyfxweş in bi parêzgeha bîna wê. Digel vê biryarê em çi bikin baş e? Belê. Heke em bêjin çi nehatiye kirin, em renge xedrekê bikin. Hatiye kirin? Belê, karê hatiye kirin lê li astê qurbanîdanê dinîne. Yani te cenabê te tiştek behs kir. Te got Helebçe qurbanîdana wê gelek gelek mastir bû. Wê çendê ewa hikûmeta herêmê yan Bexda bo Helebçe kirî. Yani Helebçe wek rîdan dergehek vekir bo doza Kurdî, bo doza miletê Kurd. Pênaseyek bû bo doza miletê Kurd. Ew kamêra hatî û ew teswîrêt hatîne girtin yêt zaroka, yêt dayika, yêt pîremêra, yêt wî xelkê sivîl bi sedan û hezaran. Ew ew edesa kamêrê wextê ew nehametiye û ew nexweşiye biriye derve dizanî derve hejand. Zanî ev haleteke gelekê gelekê giring bû bo qadiya Kurdî. Beramber hindê herêmê çend bû kiriye yan çend îhsasa biraderên me li Bexda ew ê hemîşe çiyayên Kurdistanê landkawan bû. Yani mebesta min ne biraderên me Kurd li Bexda. Aliyên dî ew ên xwe bi şorişgêrê didanan û zilma Saddamî li ser bû. Ew çend hesta Helebçe kiriye dibê min wî mistewayî nebûne. Heyf û mixabin. Baş. Dawî peywendiya ez wergirim ez derfetim te temam bikî. Kak Mihemed bi kurtî kerem ke. Deme te baş xişka tam êvara te û mêvanê te bi xêr û xweşî. Dem baş serçava kak Mihemed. Xişka tam sebaret babetê ve babetekê cana cihê xwe de dest xweşî bûye. Gelek spas. Bîna min bi rastî bi rastî tiştekê yanî ez çi bêjim boçî bê bihî kiçkeka libnanî tên hunermendeka libnanî 150,000 dolara dê saetekê li Hevlêrê strana bêje. Miryam Farisê eyna Hewlêrê 15 defteri dolarê daynê bû saetekê strana dibî. Bila wî parey wî meblexî yan ratiba bikin yan jî Baş. wekî we gotî Tu ji xizmetguzariya li babetê Helebçe derketî zêde kak kin. Mihemed, tu ji babetê derketî zor spas bû te ez mebesta te jî geştim her çende be çend roj e hemî xelkê me ser Facebookê nerazîbûna xwe derbarê vî çendê derdibiritin ev e te jî nerazîbûna xwe rastaxwe li ser şaşakê derbarî kak Mihemed zor spas bû cenabê te kak Kovan fermo. Alo dema baş. Dem baş serçava. Ez destxweşî li bernameyê dikim. Gelek spas. Rastî de rastî bernameyekê pêşkeftiye. Dest xweş. Ez serexweşî li ser cem wê karesatê dikim û destê her dayikeka şehîda jî maç dikim. Reb el Alemîn cihê wan xweş kir û cihê wan behişta be înan şad bin inşallah. İnşallah. Belê. Bes me pêşniyarek heye. Fermo. Madem madem em Kurdîniyê diaxivin û em Kurd in. Belê. Boçî heta vî gavê di nav enda perlemanê me de û serokatiya endametiya perlemanî Cilkê Kurdî nayêne nav de. Û tenê. Cilkê Kurdî? Belê e. Belê. Û û heta vî gavê sehke sehke xizmetguzariya Helebçe nek wî astî daye ew astê ku Ku em bi Helebçe em geştine vî astê kurdewariyê û li dinyayê hemiyê em hatine niyasîn. Belê. Baş kak Kovan zor spas bo te ji demê me kêm maye kak spas bo te. Mamosta em te behsa hindê kir te got me neşiyaye em ew çend beramberî wê qurbaniya Helebçe de em beramberî wê qurbaniyê tiştekî bo bikin. Baş e Em hemîşe dibêjin ku em dane naskirin bi cîhanê. Boçî heta niha me neşiya wek cînosayd yan bêjin bi cîhanê bidin naskirin yanî bi cînosayd bi nêvdewletî bête cînosayd kirin. Tenê hindek welata wekî bêjin îtîraf pê kiriye wek cînosayd belê ne wekî li astê nêvdewletî bûye. Boçî me kurdan ev e 23 sala em e wekî bêjin hikûmranî me heye me neşiya em vî tiştî bikin bo Helebçe yan jî bo miletê kurd her hewa. Yani xemsarî çi de bûye? Ez tesewir dikim li derve. Yani hewlên cidî nehat nav de her çend em ji bîr nekin hewl hene. Hewlên berdewam hebûne bo cînîsayt naskirina karesata Helebce lê ne li wî astî bîne. Belê. Ew hewlêt hatîne dan ez tesewir dikim hewlê cuda cuda bûne. Yani bo nimûne ew caliya me li Ewropa çi li Almanya bî çi li Holanda bî li Swîsra bî Swîd li Amerîka her kesek li wan niştiman perweriya xwe dilsoziya xwe û şoreşgeriya xwe newandiye. Li wê dirkê. Yani çendeha sal li wê dirkê bûye erkekê wî ye niştimanî, erkekê wî ye exlaqî. Ji wî xastiye ku bizavekê biket û karekî biket çunku nehametiyek û neheqiyek û needaletek beramber miletê wî hate kirin. Yani Cenosayd hebûye tarîxê de li herbet alemiyê yekê û duyê û ser kesanên sivîl de hate kirin. Li wê dirkê bi komel xelk hatine kuştin. Holokosta ciyan li Almanya diyar bû xelkekê sivîl û xelkek çinkû ku ev e nişû nasnama wî ev ye hatine kuştin û mehreqe pê çêbûn. Yanî bila bêjîn Tanîrin çi dibêjinê ku bikene tê de. Kurdistanê jî ev halete ev cînosayde hebûye. Lê li derve biraderên me heta ku niha renge niha şnîka karekê bikin ku planek ji bo hebît yan jî layenekê muxtes hebît li wê dirkê yasayî. Ew layenê muxtes li wê dirkê hikûmeta herêmê piştgîriya wê biket. Hizbên serekî piştgîriya wê biket. Mîzaniyeka taybet bo wê danin. Yasa nasê zana bo wê danin. Karekî bikin bi hemahengî li gel derve li wê dirkê ku de bişên li ewsatê siyasî û yên xeyrên siyasî çunku derve nek bes hikûmet li wê dirkê deselat in şerîkat deselat in li wê dirkê. Bi taybetî şerîkat ew welata birêve dibin û munezematê hiqûq li însan li derve ne li wê dirkê. Ew. Kar bikin bi planekê darêjtrawê diristayê ku de bişên vî dengî bigihîn newê dirkê. Karê hatiye kirin. Lê ev ev ezmûne ezmûneka taze ye bi ser vî miletê me de derbas dibît. Nezanî hemî tişta em lê melevan nînîn, lê zîrek nînîn. Boçi em hemîşe tiştî dibêjin taze ye, hemîşe em bêjin em sava ne. Hemî tişt meseleka nisbî ye, meseleka nisbî ye. Halet haletekê nisbî ye bi tesewera min yanî. Ev babetekê dûr û dirêj e ku em şên bêjin heta boçî em ne demokratîn. Boçî em heta niha yasayê tetbîq nakeyn. Lazim e evê vê carê em zivrîne komelgayê me û zivrîne ka bine bine binaxê me binayê me yê tehtî çi ye çi nîne û meseleka dûr û dirêj e li wê dirkê ku em ser vî babetî biçîn. Lê ez tesewir dikim ku karê hatiye kirin, îtirafeka nîv dewletî hatiye kirin. Piştî hingê tenanet hukm ew hukmê hatiye derbirîn li mehkema Bexda li ser Saddam Husênî îstînaden ser yasayekê û qanûneka nîv dewletî ku evî însanî ewî û kesanên dî ew ê li gel evan dirinda li ser yasayeka navdewletî evana cînosayd kiriye xelkekê bêtawan komelek nek bes xelk belku belku deverek jîngeyek zanî jîngeh hemî pêk ve nehatiye parastin ji wî haletî. Ji bilî mirova hemî kes bûyîna qurbanî li wê dirkê. Ev dîf ehkam ez ne yasa zanim ku bêjme te meselen filan made li ser wan tetbîq bûlê meselen Celadê Bexda, Saddamê gor bi gor yan Elî Hesen Mecîd Elî Kîmyawî yan ew Zimralgel ev hemî li dîf û li gor yasayên nîv dewletî hatine hukûmkirin û tawana wan tawana cînosayd hate nasandin. Piştî 88 meselen li van salê dawiyê 1991 yan 2003 yan 2007 çendîn kesa li derve. Nêka ev mesele livî li wê dirkê. Yanî meselen ez şêm bû nimûne li vê dirkê ew axir belavokên an an weşanên hatîne belavkirin û gehiştîne ber destê me kesanekê wek Frans Van li mehkema Holandî hate tawanbarkirin ev e mirovek bû recul emal bû evî evî ticaret yan jî kompanyayeke mezin hebû û çekê kîmyayî firişte Iraqê. 15 sal hate hukûmkirin. Ser çi esas hate hukûmkirin? Hate hukûmkirin çimku ew çek çekekê komel bi kuj bû li wê dirkê. Evel Holanda bête hukûmkirin qediya te çû mewzuekî de. Ser qezî Helebce hate hukûmkirin? بالضبط. Yani ha li vê dirkê eger erebî bû nimûne bo te bixînin bijît, bijît 23 Desember 2005 Mehkemeke Holandî Frans Van ku ev e recul emal dibêjinê evî maddê kîmyayî dikirîn soqa alemî li bazarê cîhanî û yê firoştiye nîzama Saddam ev e 15 sala hate hukûmkirin. Ev çekeyê çi bû? Evî Saddam Husênî cerîmeyek derheqê miletekî ku miletê Kurd e û li Helebçe bi kar anî. Ev e wesîqeka dewlî ye û ev e ev e mehkemeka mehkemeka welatekê yasa ye yanî dewlet el qanûn e ew welat e. Baş e. Li vê li Iraqê bes wextê Saddam hatî edamkirin hêjta negehiştbî ser qeziya bî bijin Helebçe û hate edamkirin ser dosyeke dî. Gelek dosye li ser bûn. Gelek gelek dosye li ser bûn bi tekîd. Yanî ceraîmê tu la tuaddun we la tuhsa. Lê Bes xweş bî bû xelkê bajêr Helebce bû miletê Kurd ku li ser wê qezî jî bête edam kirin yanî. ضمنê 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 kêsê Saddam Husên da ew çend Saddam Husên bît yan Elî Kîmyayî bît tuhmêt wî bo îdamê gelek in. Êk şon mesela Helebce ye. Yanî îdam ser filan mewzuî, îdam ser filan mewzuî, îdam ser filan mewzuî. Ev e gelek in. Eger dirêje bide me mesela vê ew diyê evî mewzuî yani her ser mesela cerîma Helebce mesela Doktor Can Baskal رئيس مشروع أسلحة كيميائية في حرب بيولوجي المعهد بلند يا بحوث السلام ستوكهولم سال 2007 أفد بيجيت عراق تاوان بارا. Ew nehate hepszadan? Belê. Ew dêjît Iraq tawanbar e û Iraqê çekê kîmyayî bikarîne. Bi fermaneka celadên bila bêjin serkirdeyên Iraqê. Yani Saddam Hussein yani ew xwe bi tawanbar nizantin. Baş e dadgeha navdewletî ew bi tawanbar zanî? Ew wextê Yani hate sizandan ya nehatiye? Ew bi kar îna û hate sizandan. Hatiye sizandan. Mesela ku mintehî ye. Baş em da dirêjehî nedinê bêne dîsa ser bajarê xwe xweşewîstî Helebce bi rastî û bi parêzgehbûna wê pîrozbahiyên xwe jî li wî xelkê wê deverê dikîn û silav û rêzên xwe jî digehînin xelkê bajarê Helebce xweşewîst ku ez jî nîsî jî bi rastî digel wana rabî me rûniştime ku xelkekî gelek camêr û baş in yê xelkê Helebce û silav û rêzên min taybetî jî bo wan kesan hene ku min ji nêzîk nas kirine. Dîsan bên ser bêjin parêzgehbûna wê di vî demî de ev sala de ku sala her sal wextê ev yada hat kirin wekî dibêjin ew bî ew birîne dîsa tate bîra wan û dilê wan xembar dibe lê ev sal bijîn girnijînek kete ser lêvê wana bi vî biryara serokê herêmê. Lê Ev e çendîn sal e me birîndarên wî çekê kîmyayî hene û yanî salane bi jimarekê giyanê xwe ji dest didin ji ber ku birîna wan ya kîr e natine çareserkirin. Bi parêzgehbûna Helebce dê çi yanî bêjin gorankarêkê li astî jiyana wan ête kirin an jiyana van kesên birîndar, jiyana keskarên qurbaniyên Helebce? Yekem car her wek te behs kirî silav li ser giyanê pakê şehîda bît. Ew şehîd tu çi bû bikey tema yanî çi bû kes û karê tu bikey nayê te miqyas nîne an an nayê te mezaxtin. Ev e wefadariyek e. Û ev ehdek bû, peymanek bû. Beramber Helebçe bû parêzgehbûna wê. Belê ev çendîn sal e. Belê. Tamam. Piştî hingê Wextê em bêjîn parêzga, binemayê parêzga gereke me hebin. Lê eger me nebin jî gereke wan gereke wan temam kein. Yani ev ke eger parêzga hebît dê tem komeleka dewaira hebît, komeleka muessesata hebît. Û gereke ew muessesat peyda bibin yê xizmetguzarî li wê dirkê. Piştî hingê manewê ew e tu dê yasa kar înî. Eger em şiyan, eger em şiyan her parêzgayeke xwe bêxîne ser sikeyeke muessesatî diristayî û yasa serwer bît û yasa hukum bît û ew xelke biçîte di karê xwe de di vê muessesê û muessesa dî, di vê kêlgê û kêlga dî yan jî dibêjinê li vê di vê erdê û erdê dî û li vê mesne'ê û mesne'a dî gelek mesail hene ku di tirêka tirêka muessesata de biçe çi muessesatê hikûmî bin yê Yê di parêzga min çi xeyrê wê bin li dî budceyeka teme di parêzga dê şê xizmetekê gehîniya wî miletî. Dê şê jiyara wî xweş key. Ferqa mabeyna gund bît, ferqa mabeyna nahiye bît, ferqa mabeyna qeza bît. Eve astekî diyê yê yê îdarî ye li wê dirkê. Hêvîdarîn, hêvîdarîn ku Bi parêzgabûna Helebce wîst hindek hindek ji êş û azarê wan di rêka wê muessesa an wê îdara dibêjinê parêzga bi dest vebînin. Baş e tenê pêngav hat avêtin wekî bêjin biryar hate dan. Berî hingî hazirî bû parêzgehbûna Helebce Nehatiye kirin wekî em dibînin wekî ji aliyê wekî te behs kirî muesesatî ve yanî dewaîra ve yan jî bingehê yanî bijin esasekî deynên bo parêzgehbûna wê. Îro biryar hate dan divêtin pêngavên lez bên biavêtin eger dê bite rastî dê bite parêzgeh divêtin wekî bijin te îşaret bikirî diyar bit ku parêzgeh ji hemî aliyê dibe. Baş e salaha ev milete Yanî ev karesete ji bîra wan naçit. Gelo tu bijî ev karesete karîgeriyeka deronî li ser vê xelkê durist nekiribitin? Îro bi tenê bi bihîstina vê biryarê ew karîgeriya deronî di ser wan rabitin yan wan pêdivî ji bilî çareserkirina birînê wan çareserkirina deronê wan jî heye? Bi rastiyeke te divêt hema gelê me yê Kurd, Kurdistana Başûr, herêmê yan parçên dî. Layê derûnî ve em hemî dinesaxîn. Bo rijêmeke hey çi li Bexda bît, çi li Dimeşq bît, çi niha hindek pêngava tavêne li Enqera, çi li Enqera bît, çi li Tehran bît. Bele. Welatê me parçe ye. Û ewa hez kirî heya niha ya kirî xerabî beramber miletê Kurd. Yanî eger tu berê xwe Şinasnama wê ka? Azadiya wê ka? Hestbûn bi niştîmaniya xwe, bi niştîmanê xwe ka? Hestbûn bi edaletê ka? Hemî wexta tirs û lerz li ser hebûye ku Kurd e, ku bi zimanê Kurdî daxivît. Belku bi çavê temayê. Berê xwe daye hemî serwet û samanê Kurdistanê. Çi di ava wê de bît, nefta wê bît, li kan hemî rengê di kanzayê wê bît. Belê, bes karstik wekî Helebce, wekî em di şaşî de dibînin hestê me hinde birîndar dibit. Vêca ew di nav vî waqiî de jiyan e. Heta niha rûyî cesteyî ve gelek karîgerî li wan kiriye, belê rûyî derûnî jî ve em zanin helbet karîgerî li wan kirîne. Dê zevr me bê. Vêca li Helebce ev em bi şêweyekî giştî wek Kurd, bi şêweyekî taybet wek Helebce û ew rîdana yanî ku mirov berê xwe dete dîkomenta dê sehketê di wî serdemî de û bizzat li wî wextî ser ray hemî nehametiya rijêm li dîf rijêm li ser miletê Kurd li wê dirkê zemen rawestiya. Ew ew daxwazê di zarokekî û yê lawekî Kiçik kur bît, yê di jinekê, yê di pîrejinekê, yê di ayînî û xeyrî awînî, yê di evînî, yê di avahiyê, di mal de, di nav bîstanî de, di rezî de, li her erdekî bît rawestiya. Kuştinê rawestand. Bêdengiyek peyda bû, bêdengiyek. Bêdengiyeka kuştinê li wê dirkê. Bes îrade wî miletî mestir bû şendê. û evel dîfat. Li vêrê evel nik nik diktora pizîşkê derûnnas heta niha jî yanî wextê bên her kesekî xelkê Helebçe yan layekî dî ev nehametiye bi serî hat bît eveş dê zakîra wî naçît. Çi ca naçît? Çawa em dê şên, çawa dê hikûmeta me, çawa dê kesanên dilsozên me şên evê ramalin ji wê dakirê. Û bi taybetî bo ecalet. Ev ê xizmet pê divêt, dilsozî pê divêt, edalet pê divêt. Belê. Zor spas kak Siyar wek dibîjin bernameyê me bi dimahîk hat. Dest xweş bû amadebûna bo te û zor spas. Spas. Belê bînerin hêja û berêz zor spas bo rêzdar Siyar Bamernê Pêşmergeyê Dêrînê Yekêtiya Nîştimanî ya Kurdistanê ku evro mêvanê êvara Badînan bî. Hêvîdar im jî babetê me kî bin cihê razemendiya hewa bitin û dubare jî rêz û silavên xwe digehînin bajêrê Helebce xoşewîst û hêvîdar in dawî nexweşî bid û nehametî bid bo hewan û bi parêzgeha bûna Helebce jî hemîşe xende li ser lêvên wan bidin. Heta sibehê digehine êkî digel babetekî din bimînin di xêr û xweşiyan de û hemîşe şand bin û zor spas bo pîşenga Kişmîr.